Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Hewlêrê ji bo şopandina rewşa mamoste û xwendekarên penaberên Rojavayê Kurdistanê û pirsgirêk û daxwazên penaberan seredana dibistanên Kampa Dareşikran ya penaberan kir û ji nêzîk ve rewşa mamoste û xwendekaran şopand. Li Herêma Kurdistanê hejmara kampên penaberên li Rojavayê Kurdistanê hene û li parêzgehên Duhok, Hewlêr û Silêmaniyê belav dibin. Hejmara giştî ya penaberan nêzî 250 hezar penaber e. Çar ji wan kampan di nav de kampa Dareşikranê ser bi Hewlêrê ve ne û ji ber belavbûna vayrosa korona û rêkarên xweparastinê û ji beriya wê jî rewşa aborî ya Herêma Kurdistanê û bandora kiryarên Hikûmeta Federal ya Iraqê û fişara siyasî li ser gelê Kurdistan û hikûmeta wê serbarê êrîş û kiryarên mîlîsên ser bi Îranê ve û pkk, serbarê vekişana hejmarek rêxistinên mirovî cîhanî ku alîkariya Herêma Kurdistanê û barê wê yê giran dikirin, bandora xwe li ser aboriya Kurdistan û tevger û derfetên kar kiriye. Lewma wê yekê bandora xwe li ser jiyana penaberên Rojavayê Kurdistanê li bajar û dever û kampan jî kiriye. Di nav de xwendekar û mamosteyên Rojavayê Kurdistanê ku ve bêhtir ji salekê ye tevlî ku mûçeyên wan pir kêm in, mûçe li ser wan nehatine belavkirin û bi tenê yên çend mehekî ji sala borî wergirtine. Ji bo şopandina rewşa mamoste û xwendekarên penaberên Rojavayê Kurdistanê û rawestandina li ser pirsgirêk û daxwazên penaberan, şandeke Komîta Derve ya Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Hewlêrê seredana dibistanên Kampa Dareşikranê ya Penaberan kir û ji nîzîk ve rewşa mamoste û xwendekaran şopand. Şand ji Serokê Nûneratiyê Newaf Reşîd û endamtiya Doktor Kawa Ezîzî, Esmehan Dawûd, Raman Melle û Şems Şerîf pêk dihat. Her wiha şanda ENKS'ê ji aliyê Eqîd Mihemed, Birêveberê Esayîşa Kampa Dereşikranê, Neqîb Serbest, Birêveberê Polîsê Navçeyê û Kampa Dereşikranê, Mulazim Îdrîs cêgirê Birêveberê Esayîşa Kampa Dereşikranê ve hate pêşwazîkirin û li gel wan jî civînek hate encamdan. Di civînê de Pêdivî û pirsgirêkên penaberan û çawaniya pêşkêşkirina asankariyan ji wan re û çareserkirina pirsgirêkan hatin gengeşekirin. Li gorî şopandina Rêbaz News û li gorî rûpela nûneratiyê li ser malperên civakî, di seredanê de Serokê Şandê Newaf Reşîd û endamên nûneratiyê tekez kirin ku ew ê rewşa xwendekarên penaber li kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê bişopînin. Her wiha spasiya gelê Kurd li Herêma Kurdistanê û hikûmeta wê û Serok Mesûd Barzanî û esayîş û polîs û dezgeha xêrxwazî ya Barzanî li ser pêşwaziya germ ji penaberan re û xizmeta wan kir. Ji alî xwe ve birêveberên esayîşa Kampa Dareşikranê û polîsên navçeyê û kampê û cîgirê birêveberê esayîşa Kampa Dareşikranê spasiya şanda nûneratiya Herêma Kurdistanê ya NKS'ê li ser seredanê kir û tekez kirin ku penaberên Rojavayê Kurdistanê di nav xelkê xwe de ne û li ser xaka xwe dijîn û tekezî li ser berdewamiya xizmetê û pêşkêşkirina asankariyan ji bo sivikkirina azarên wan kirin. Rewşa xwendekar û mamosteyên kampa Dareşikranê heman rewşa kampên Qoştepe, Kewregosk û Basirma û Gwêlan yên ser bi Hewlêrê ve û kampên Domîs û Fayda û Barîka û kampên din yên penaberan e. Û ya herî girîng, dabînkariya mûçeyên mamosteyan û piştevaniya proseya xwendinê û xizmeta xwendekaran e.